Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Me got feraid cem'a ferîdetê ye. Em bîde û wasiyê da digirin. Yanî ew tişta hatî teqdîrkirin veqetandin e. Lewra di şerîetê de hinek berê veqetandî hene ji ber vê yekê feraid hatiye binavkirin. Feraid di luxet de bi mena teqdîr e. Xwedê jî di Qur'ana pîroz de ferman dike û dibêje fenisfu ma ferrattum yanî hûn ê nîvê behra diyarkirî bidin wan. Ilmê feraidê ilmê rastî werasetê ye, ilmê hisabê ye bi vî ilmî di werasetê de heqê kî çi miqdar be mirov pê dizane û nas dike. Meşrûiyeta ilmê feraidê, Ev ilm di îslamê de meşrû e bi nasa Quran û sunneta pêxember û îcmaa ummetê hatiye ferzkirin. Heçî kesê ferziyeta vê înkar bike ew ji daîra îslamê derdikeve. Xwedayê mezin di Qur'ana pîroz de wisa ferman dike û dibêje, Lirricali nasibun mimma terekel walidani wel aqrabun ve linnisai nasibun mimma terekel walidani wel aqrabune mimma qelle minhu ew kethur nasiben mefruda. Vêca Pêxemberê me jî aleyhîsselatu wesselam dibêje, Îlhequl feraîde bi ehlîha fema beqîye feli ewla reculin zeker. Yanî feraîdê behrê li wan bidin wa heçî ma hêdî derece derece bi zelama re ye. Dîsa Pêxemberê me dibêje, Teallemul feraîde fe innehu min dînîkum. Ve innehu nisful ilmî ve ewwelu ilmin yunze'u min ummetî ji vê jî tê fêmkirin ku ilmê feraidê di Quran û sunnetê de hatiye girtin û hatiye gotin. Di Quranê de girîngiya vî ilmê feraidê di dînê Îslamê de ilmê feraidê taybiyetiyek wê ya mezin heye, lewra pitirîn meseleyên feraidê di Qur'ana pîroz de derbas dibin, ji ber vê qasê li pey ilmê eqîdê re ilmê herî girîng û mezin ilmê feraidê ye. Ji ayet û hedîsên me li jor gotîn jî hat fêmkirin ku teşwîqa ilmê yê vê ilmî pêxember û sehabiyan û ji jî kiriye û li dû van re jî alimên îslamê hemû bi vê ilmê hene re eleqedar bûne. Gaye û mijara vî ilmî çi ye? Gaye û mijara ilmê feraidê ev e ku ji mîrateyê mirî her kes behra xwe nas bike. Mîrate ji wê tişta ku mirî bi şûn xwe ve dihêle re tê gotin, ev tişt jî çi malên menqûl bin û çi jî yê xeyrî menqûl bin. Kitabul Feraid Yubde'u min teriketil meyyiti bi mu'neti techîzihi thumme tuqda duyunuhu thumme wasayahu min thuluthil baqi thumme yuqsemul baqi beynel wereseti Qultu fe in tealleqe bi eyni teriketi haqqun kezzekati wel cani wel merhuni wel mebî'i iza matel muşterî muflîsen quddime ala mu'neti techîzihi wellahu a'lem. Dibêje dema kesek mir, pêşiya haziriya veşartina wî ji malê wî tê kirin. Yanî ji malê wî pêşiyê mesrefa veşartina wî tê derxistin. Li pey wê re wasiyetên wî ji sulusa mabaqiyê wî malî tê kirin. Paşê jî tişta li pey tecihîz û tekfîn û wasiyetê re bimîne di navbera warisan de tê parvekirin. Ya Îmam Newewî dibêje, Eger bi nasa terîka mirî ve mafkê heqekî xwegirtî hebe mîsal wek ku zekata wî malî nehatibê dayîn, zekat nehatibê wî malî ve hatiye girêdan. Yan ew kesê mirî koleyek wî heye û wî koleyî jî cinayet kiriye. Heqê cinayet destê wî koleyî de heye. Lazim e bê firotin ewilê heqê cinayet destê wî derkevit. Ev jî wê paşê bikeve nêv malî de yanî wê nêv terîke de bê hesibandin. Yan ew malê meyîtî di rehîna hinekan de ye. Yan mal hatiye firotin, mişterî îflas kiriye û miriye, wê çaxê ev xisûsên behsa wan derbas bûyîn wê bikevin pêş ya mesrefa veşartina mirî, yanî pêşî ev heq wê bên edakirin, paşê jî mesrefa veşartina mirî wê bê kirin. Mafên xwe bi mîrateyê ve digirin pênc in. Ew deynên ji ber mirina mirî xwe bi terîkê ve digirin wek rehînê. Mîsal kesê ku malek wî hebe di bin rehîna hinekan dî de be, ji bil wî malî tu malê wî yê dîtir jî nebe û bimre, deynê wî kesî murtehin dikeve pêşiya tecîz û tekfîna wî mirî. Herwesa kesê malek kirîbe, xistibe destê xwe û ke qebd kirîbe jî, pereyên bedelên wî malî jî nedayîbin û mirîbe, bayê heqê wî heye ku bê ji ber berî tecîz û tekfînê were destê xwe dane ser malê xwe. Heqê zekatê jî ji mîna bey'ê ye û ew jî dikeve pêşiya her tiştî. Vêca şurûtên irsê hene. Tehequqa mirina miriye, qet'iyeta mirina miriye. Yanî heta mirî mirina wî neyê qet'îkirinê malê wî ji wî derbas nabe. An mirina wî wê berçav çêbe yan hakimê hukm bide bêje ev însanê henê miriye îlhaq bike bi miriya ve ancaq weraseta wî belav dibe û ewa wî pê çêdibe. Şertê diduya lazim e saniyek be jî waris li pey muwerisê xwe re bimîne sax. Yanî em bizanî kîjan pêşe kîjanî miriye. Manî me kîjan ewil miribe malê wî yê çi jiyê dî re. Ew henê lazim e bê zanî. Mesela va zelzela de jî gerek mirov bizane kîjan pêşe kîjanî mir an nemir ew ya gelo önemli ye. Lazim e îdlaa wî bi mirî ve bê zanîn ew bi nîkahê mirovantiyê yan jî bi welayê çi dibe bila bibe eleqeya wî girêdana wî bi mirî ve bê danîn. Lazim e cihetê mîratxweriyê yanî cihetê warisiya wî berfirehî bê zanîn. Yanî ew kes çawa digihê mirî? Cihetê gihiştina wî çi ye? Gotina şahidekî tenê ne bes e, pêwîst e eleqeya wî bi mirî ve bi tehqîq bê kirinê. Hinek ruknên irsê hene, sê ne dibêjin. Yek, Muwerris e yanî mirî ye. Ew miriyê ku hinek dibin warisê wî mîratxwerê wî divê ew hebe yanî divê mirî hebe ewilê. Ya dî waris in hinek wextê mir vêca waris jê re çêdibin yanî mîratxwerê wî çêdibin ku mîrateyê wî belav bikin û bixwin. Ya dî jî mewrûs e malê ku li pay mirî re dimîne ew e. Ev her sê ruknên hene divê li cih de bin. Vêca înşallah di vîdeokî dî de em ê esbabê irsê bibêjin. Hêdî hêdî em dikevîn nava meseleyên feraidê de. Meseleyên feraidê bi berfirahî ancak bi tablo şibaka tên kirin. Em biguhêz wextê em guhayîn wan de re înşallah Em niha xwe hazir dikîn, em ê înşeallah li wê dê jî xweşik îdo re îzah bikîn, bimînin xêr û xweşiyê de.